yarê me, şikil keva warê me, bînim serê kranên we. Ax warê me warê me warê kal û bavê me Ax warê me warê me şirîn e ber dilê me. Gelî temaşevanê hêja, bernama Warê Kal û Bava îro dîsa mêvanekî me hêja heye ku sala 2018 em dîsa bûne mêvanê camêrî xaxa dengbêjekî navdar e xaxa ji Çibuxliyê ji gundê Çibuxliyê hatiye dinyayê Tuncer Ozalp em dibêjin roja te xêr birê delal tu xêr hatî bernama Warê Kal û Bava. Nav xêrî ser çavan ser senaratî birayê ezîz ez jî cara dubare dikim ca 2018 tu bûyî mêvanê me de. Bi rastî bernama te û gelek cî dane. Li ser gelê me, ser dêroka me, ser warê Kal û bavan. Kal û bavan bi rastî cîkî gelek girîng dilê însana de cî girtiye. Ji wî sedemê em te pîroz dikin. Bernameke gelekî têr û tijî ye bi rastî. Wekî dî jî em bêjin tu hunermendekî di hêja yî. Xeyrî hunermendtiya xwe însanekî, camêrekî baş î. Vê sedemê jî bernama te û hatina te em gelek te pîroz dikin. Ser çavan ser sena hatî birê ez. Xwedê çavê te xwe ke Tuncer can nava gundê Çipoxlî em digerin rastî jî gelekî balkêş e. Warê kal û bava ye. Cara sisiya ez tême warê kal bava gundê Çipoxlî. Gundê Zor Cangîr Axa bûye ev gunda. Gundê Kalkê Xetîf Axa em nav gund geriyan em çûn li dewsa mala Kalkê Cangîr Axa û temaşevan ji temaşe dikin. Min dixwest hewek dîsa te behsa gundê xwe bikira, gundê Kal Baba. Gundê Çiweliyê heta niha roja îro jî esa bawer im 100 sal derbas bûye. Esa bawer im ne ku 100 sal belkî 1000 sal derbas be jî sa watê heya nebêjin Çiweliya Êziya kes baş nafikire. Li wê sedemê dêrokê de cihê Xetîba û Cangîr Axa bi rastî dîrokî ye. Ser li gundê Çiweliyê bi rastî em jî wek gundekî pîroz dibînin. Ev jî wê derê hatime dinê. Malbata me li Çiweliyê em mezin bûne. Bi rastî her çiqas me Xetîb Axa û Cangîr Axa nedîtibe jî bi dêrokê de baw û kalê me hemû me re tê gotinê yek bi yek me re anîne ziman. Bi rastî wekî ew însanê gelek camêr bûne heya roja îro jî li ser cîhanê em bêjin nav tê gotinê. Li wê gundê pîroz de jî ez pê hatime dinê bi rastî ez jî pê kêfxweş im careke dinê. Çiweliya Êziya em ça anî ziman me berê yanî çima ez te pîroz dikim me navê Êziya bihîstibû me dizanîn Êrîvanê ne radyoya Êrîvanê hebû me guhdar dike em piçûk bûn lê taybetî hinde cuda wekî me hew nedizanî. Yanî mer yanî êzî çi terî ne, çi terî qewmeke, jiyana wan çi terî ye bi rastî yanî hetanî tu hatî bû mêvanê me bi rastî me careke daha berfire dît kî em bêjin em wekî wek malekî cuda bûne. Çimku axaftina me, xeberdana me, gotina me, kirinê me, dawatê me, şînê me, şahê me hemû yek e. Wekî ça du bira li malekî cuda bin. Her çeqas wekî yanî dîn, ol em bêjin cuda be jî bi rastî li biratiyê de em yek in. Wisa dizanim. Li wê sedemê em te pîroz dikin. Te him hatina te ya li wan gundê me yê Çiwolî taybetî wan gundê Dewdorê, Seydî Begê, Welecaniyê, em bêjin Noşarê, Dêrcemedê heta niha bi kilama dihatine gotin lê bê te şikil kir. Bernama warê kal bava me. Yanî çawa ew xelkê me yê Êzdî yê li Ewropayê cîhanê çawa çi wê derê te baş pêşniyazî dikin, em jî vira te wisa pê kêfxweş dikin. Ça bêhna me vira tu dibî wê derê axî ya wê derê jî dînî vira. Xwedê saetê bide te. Tu wekî bûyî koprîkî, wekî pirekî em bêjin. Tuncer wê salê me tev stranek nivîsî. Belê. Dira mala te de kolama gundê Xetîb Axa. Belê rast e navberoka wê kilamê hinekî ez hez dikim bînime ziman. Kerem. Niha hunermenditî yekê Rostem baş dizane çimku ew jî bi salan e wî ked û emekê dizane. Hunermenditî wekî saniyek jî hinek caran tişt cida tên. Ez birayê xwe yê hêja kekê Rostem Akîne mal rûniştibûn. Saetî navbera wat ê diçe şevê de hinekî dilê mêriv daha belkî qunêtî dibe, daha tijî dibe. Me jî hema ha xeber da ser gund, ser welat, ser dêrokê me xeber da. Em jî hat dilê me şewitî Akîne me xeber da me got em çawa stranekî ew strana min kekê xwe yê hêja Rostemê Şêko me tew Anî ziman îşallah bi gorî dilê we ve me bernama dî jî anî ziman de. Îşallah em hez kirin carî sa tev hev cake în em bêjin dubare kin bêjin bila temaşe jî pêkî xweş bin îşallah. Pêşkêşî temaşevana kin ev kulama dubare me sala 2018 jî got bernama warê kal û bava em ê vê gavê jî bêjin pêşkêşî miletê xwe kin. Ê baş e de kerem ke. Gundê me nav çiya, çivgiriya Êzdiya, warê kal û bava, gundê xetîban, dêroka sedsalan, bîr nakim tu caran, warekî pîroz e. Gundê kal û bavay warekî pîroz ey gundê cangîraxay. Gundê me pir xweş bû bi deşt û zozan, Pezê me diçirya şol û mexelan, Dayika tendûr dadan bû îlanê palan, Bûkan def dikiyan zarok bi derman, Bûkan def dikiyan zarok bi derman. Gundê me nav çiya, çi xwediya Êzdiya, Warê kal û bava, gundê xetîbay, Dîroka sedsalan, bîr nakim tu caray, Warekî pîroz ey, gundê kal û bavay, Warekî pîroz ey, gundê cangîray. Gundê Çivguliyê li ber berojey, çiyayê kurexyan dilê me disojey, warê kal û bavan pêreşît bîr nakim, dêro gelek kûr ey, gelek dirêj ey, dêro gelek kûr ey, gelek dirêj ey. Gundê me nav çiya, şixulya Êzdiya, warê kal û bava, gundê xetîbay, dêroka sedsala, bîr. nakim tu cara Warekî pîroz e gundê kal û bavay Warekî pîroz e gundê cangîray. Deştan û şarê xweş e, yaram yeke çevreş e. Deşta taş û mê xweş e, dilo ya min çevreş e. Pêreşît mêze dike, berçe mêreş dimeşe. Kure xiyal dimize dike, çivxuliyê da dimeşe. Dilo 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 can, dilê min te ra qurban. Heta hebim rûdinê, zîn tu ez me mê alan. Dilo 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 can, dilê min te ra qurban. Heta hebim rûdinê, zîn tu ez me mê alan. Dilo çûye serayê gundê milan geriyayê Dilo çûye serayê sekmanê geriyayê Rûniştî bergermikê rûne xwerê dernayê Ketî tu rexê gundan çi bikim li tinayê Dilo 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 can dilê min te ra qurban. Heta hebim cîhanê zî tu ez me mê alan. Dilo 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 can dilê min te ra qurban. Heta hebim rûdinê zîn tu ez me mê alan. Zal peroşu ava dilo ço serde elava. Xelxeliyê roşu ava dilo ço serde elava. Ez herim xoşkiranê ser kevrê bû kizava. Em herin geliyê sefo servarê baw kala. Dilo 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 can dilê min te ra qurban. Heta hebim rûdinê zîn tu ez me mê alan. Dilo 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 can dilê min te ra qurban. Heta hebim rûdinê zîn tu ez me mê alan. Saeta te xweş birê min. Dilê te sax be bi rastî tembûra te Kêmasî jî dilê hebe tê baş. bi rastî wele germa dilê te inşallah temaşevan jî baş Sağ ol, biecibin inşallah. Gelî temaşevana Tuncerê bira Tuncer Ozalp wî camêrî nas dikin ser navê qeza Ozalpê navê berê em baş zanin Qerqelî bûye. Hêna kal û bava da me gele cara jî gotiye qeza van gunda sera bûye sera Sera mexîna. mexîna dî belê rast e. Pera cî guhastin Qerqelî ji bo çi nifûsa Qerqelî zêde bû ji serayê. Piştî deketina kal bava kifş kirin qeza Qerqelî lê navê teze Ozalp e belê. Bi rastî em ha jî bîne ziman tewanî naverokayê de yanî sera mexîna dîrokî ye. Yanî cîkî em bêjin ew e wisa bawer im yanî wêna jî ji wekî vê sera mexîn nav lê inda kin yanî xeyrî nifûsa bêjin. Ê qelqelî ê bi rastî ew jî nayê xwe ê niha jî xistine Ozalp. Ozalp. Bi navê tirkî Ozalp e, kurdî qelqelî ye. Bi rastî lê taybetî ew êla wê derê qezaya yekemîn sera sera mexîn e. Sera mexîn e. Tuncerê bira demek em bêjin Hatina warê kal û bava vê carê jî ma rêwîtiya warê kal û bava ku ez digerim nava Serhedê cimet her tim jî seva cînartiya tevî êzdiya baş xeber dane. Dibêjin ku êzdî xêrxwaz bûne, êzdî gelek meyne rem bûne, em bêjin kevir nehaytine ti dînî, hirmet an her miletî re hebê her dînî re hebê. Eva bernama de ji tê gotinê. Rast e. Me dixwest hevekî behsa Êzdiya ku te ji kal û bavê xwe bîstiye. Cînartiya tevî Êzdiya. Yanî ça te anî ziman bi rastî dêje ne qencî ne xerabî tu car tu war nayê bîrkirin. Yanî eva di ser dêroka bav kalê me hatiye gotin heya roja îro. Li se Êzîtiyêtiyê jî em wiha bîne ziman yanî bi taybetî li hêla em bêjin dewdorê wan gundan bûye lê Elxebî gundê Çivolî gundê Cangîr Axa bûye bi rastî. Êlayî em bêjin wan gundê dewdorê. Malê we piştî derketina Êzdiya ji Çibuxlî ji Îranê texmîna min got hatine Yanî bi taybetî kalkê min wê de. Kurmancê gundê Çibuxlî ji Îranê hatine. Yanî ew dêrok hinekî cuda ne. Mesela hinek li Bazîdê hatine, hinek li Îranê hatine. Malbata me jî kalkê min mele bûye yanî meletî kiriye hatiye hatiye wê derê. Ê bi rastî yanî bûyîna bavê me ya me em wê derê li gundê Çibolî hatine dinê. Me jiyana xwe wê derê kiriye. Sir û seqem, havîn, zivistana xwe me wê derê derbas kiriye, cîrantiya xwe derbas kiriye. Ser êzîtiyê jî bi rastî ewa tê niha navberoka wê mêze dikim çeqa edetê êzîtiyê heye yek bi yek cûr bi cûr yek bi yek yanî li edet me li eva me digire. Yanî dawetê wan mesela li şînê êzîtiya ez hinca temaşe dikim min şîna rehmetî Apî Mîrzê Çolo min temaşe kir. Xwedê rehma kir. Yanî min mêze kir Ça bav kalê me me ra wekî danî girî dikir, yanî ser mezela se urf edetê me geleneka me dibêjin em ça dêjin, yanî wextê çûne şîn û şayê me de jî kilam stran hatine gotinê. Yanî heylo gotine. Heylo gotine. Metela gotine. Belê. Yanî ya jina jin ya mêra mêr her wisa hatine zim ew yanî tarîhê mesela mesela dawetê me mesela dara bûk zavê. Wextê me xeber da te got bûk zavê ba me çêke. Em mêze dikin yanî nexşê me, gotinê me, xeberdana me, axaftina me, dayikê me, pîrê me hemû jî em êzdî wekî du bira malek cuda bûne. Tunçer te got ez carna temaşe dikim û behsa êzdiya jî dixwazim nêzîk da aş pê bimînim û ez divînim pêşberê me jî kitêb dayîne. Û ji wan kitêba min yek jî ser xwend seva êzdîtî ye. Mesela vira seva olê cuda cuda. Her kitêbek seva olekî ye. Belê, rast e. Vira mesela ev kitêbana. Niha te hêja çawa ew kitêb pirtûk dîtin, te mêze kirin, yanî ez wiha bînme ziman, yanî ez bi xwe bi ser fikr û ramanê xwe her olek, her dînek qedîm e wisa dizanim. Yanî çima? Yanî Xwedê li Adem peyxember di heya roja îro însan hatine dinê, cîhanê. Yanî mesela em bêjin ewa kitabeke min ser îslamiyetê ye. Dixwînim naveroka wê de çi heye. Mesela ewa ser yahûdiyê ye mesela. Ewa mesela ser dînê êzîdiyan e. Dînê Şerfedîn mesele. Yanî dêrokê bi rastî tabî Suryanî hene, Zerdûştî heye, wek Xiristiyanî heye bi taybetî ya Êzidiyê cuda cuda ye. Cuda cuda ye. Me tiştek dixwazim te gilî xwe bîr neke gelek cara em bêjin şaş dikin dînê Zerdeştî tevî dînê Êzidiyan na. Ne cuda ye. Cuda ye. Belê belê. Dînê Zerdeştî cuda ye, dînê Êzidiyê cuda ye, dînê her dînek mesele cuda ye. Lê min dixwast bigota gelek tev dînê Zeredeştî şaş dikin. Şaşî Na, belê. Êzdî ne Zeredeştî ne. Yani zaten Yani ne ewa cuda ye dîsa. Belê, Ewa cuda ye. dîsa ewa dînê Belê, Êzdîtî belê, ye. mesele Ya Zeredeştî başqe û cuda bû lê ya Cuda. Êzdîtî başqe. Belê. Yani gele meriv vana bîne ziman, bixwîne. Yani Belê. tiştî menze. Em mesela em alim nînin, em wek ew nînin lê gere li ola dîna da meriv tişta hinekî serê xwe baş dibe. Mesela Êzdîtî ba me berê yanî ew wisa bêjim bila li gelê me yê Êzdî nexeydin yanî em lêbûrîna xwe dixwazin. Yanî te bêj dayîkekî mesela ça nerindî kelmek bigota lawek berdê kurê digot Êzdî. Halbukî me wisa xwe re fehm dikir, evo tişta mesela gotiye evo vê avê vê îskanê neşkêne. Me îskan şikand de dayikê berdeme je kuro Êzdî. Dêmek Êzdî tiştekî ne baş e. Yanî yanî haşa li wî dînî. Heya meriv serê xwe dixe, meriv mêze dike. Mesela Rostemê bira hate vira got em bêjin Xwedê me heftê du mileta em bêjin Xwedê du mileta paşê bide me. Yo min got mesela em bêjin Êzdî Êzdî watê navberokê tê mêze dikî ê Rostem min got mesela me yanî digot. Haşa we digor mesela baweriya Xwedê nayne. Dijmina isa kiriye zanî dijmina isa kiriye kî mesela behsa êziya hûn fikrê başqe Belê yanî. Cem we fikrê başqe pêş dabî lê we nêzîkdayî nas kir êzdî û îro hûn lêkolîna dikin ji kitêba da jî hûn dixwînin yanî êzdî Xwedê nas in. Dîrokakek wisa heye yanî em vêna yanî tabî em naberoka wê mêze dikin berê ba me digotin yanî hat me re gotin kê digot heft file heft êzdîkî bikuje dişe cenetê. Ê Rebbil Alemîn jê re gotiye gele mesela em bêjin li Tewratê gotiye gele tu nekujî, Quranê de wisa ne, Zebûrê de wisa ne, mesela Misheba we de wisa ne. Yanî hemû cuda cuda yanî em bêjin Yanî we xapandine. Xapandine. Yanî tu mêze dikî, tu mêze dikî her dînek, her olek, her qewmek Ser edet, fikr û xiramanê ye. Em her tişt çeqas dînê me îslamî be, misilmantî be, hûn jî êzîdî bin bi rastî lê biratiyê de wek malekî em hev cida bûne. Çimku tu mêze dikî ha kalbayên me berê ça digotin mesela li ser êzîya. Însanê ne başî baş tê gotinê yê baş tê nebaş tê gotinê. Yanî li dêrokê de qeyb nabe, inda nabe. Mesela başî baş tê gotinê, xerabî xerabî tê gotinê. Gundê Seîdî Begê Navbera wan de cev hebûne. Hine mal em bêjin Êzdî bûne hinek li Misliman bûne. Kirîwê hev bûne, ser nanê hev bûne, şen şîn şayê hev bûne, dawetê hev de bûne. Yanî bira bûne. Eva yanî dem bi dem, gav bi gav ya mesele li olê dixine, dîn dixine darê de, ya mezheba dixine de. Tiştê ne însan halbikî li cîhanê de Li ser dinyayê çeqa, mexlûqet, însan, heyvan yanê tiştê bi zindî, canlî em dibêjin hebe hemû bi xulka Xwedê hatiye çêkirin. Yanê hinek mesela em bêjin hinek belkî he tu behsa dînekî din bikî ya dînê din xeber ne tê bî kafir. Ya kafir jî însan e em bêjin yanê meriv çeqa tiştekî lêkolînê bike hinde tiştek me lê dizane. Mesela ewa kita Êzîbûnê mesela min xwend, min navberayê xwend ka çi ye, çi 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 dibêje. Yanî tu mêze dikî mesela vê kitabê tiştekî. Bi fikrê te, te kitêb xwendiye mesela. Çi bal te pêş dat mesela? Yanî Çi têra lê kirî û. Bi rastî ez ha bînim. Yanî hetanî kitab min nexwendibû jî bi fikrê xwe ez yanî însan wekî însan hemû min însan dîtibû. Ema tişta merivatî lêkolînê dike hindî kitabê zaftir jî min hewaltiya te kir min gelek îzîtî dît. Yanî gerçek em wisa bîne ziman yanî merivatî, însanetî, camêrtî, biratî, qewmtî nayê bîrkînî. Êzdî heqeten piştî çûyîna tu çûyî vê re em bêjin tu çûyî Ursêtê, em çûyî Êrîvanê, em çûyî tu xwe re geriyayî. Heqîqeten piştî wî bernama te gelek însanê me wê derê ji min geriyan. Got birayê me Rustem hatiye mala we bûne nêwan. Yanî ça berê belkî digotin digot êzdî nedivîrin bihatine malekê misliman. We hete misliman nikare biçe. Yanî hev dûr xistibûn li wê sedemê ez te pîroz dikim. Ça pîroz dikim? Yanî tu bûyî neynika gelê me gelek. Tuncer can zanî ev hatina me warê kal bava em bêjin milet dewsa cî û meskenê kal û bavê xwe temaşe kir. Û milet ber çavê xwe jî dît ku ez tê me nav we û bi rastî dîtina çava bare wisa ji milet xwe xwe temaşe jî kiriye. Gelek bi dilgermî min qebûl dikin gelê temaşevan e. Heta vê gavê jî eva çend car ez mêvanê birê me Tuncer Ozal bim. Çi dixwazim bêjim Tuncer can ev hatina xwe ne ez tê me kî me bînim bigîn me we ne jî we ben bigîn me me. Na em bêjin hatin çi ye ev dilgermiyê hanê milet temaşe dike. Hermetnek em dikarin qencîkî hev bikin, em qencî hev bikin. Hekî no bende xiraviyê neke jî qencîkî zêdetir e birê. Na birê Rostem te got ne ku em hev bigihîn hev bi rastî em ya rastî bigerî em dûr li hev xistine. Çimku em xûna me tu mêze dikê Na na seva çi dibêjî seva ola dibêjî. Belê belê. Seva ol xeberdan çû er em ewa bira cî xwe da. Bira însan însan be. Belê rastî te rastî çat anî ziman. Yanî Ol mesele çi hate anî ziman? Ol hemû cihê xwe de qedîm in. Hurmeta me hemû kê re heye. Hurmeta me her olî re, her miletî re heye. Kekî Rostem tê vir. Ilmê me de tê gotinê divê ku tu bendekî dibînî xêrek jê re digînî tu jê pirs neke tu ji çi dînî. Erê rast. Tuncer can. Ked û emeka te jî gelek e. Gele însanê me yê vira jî yê Êzîdîxanê jî bi rastî gerçî em wisa bawer in dizanin qîmeta te gele bizanin. Gelek bizanbin. Çima yanî dijî hunermendîtî her kes strana dêje belkî. Belkî dengê gelek xweş e yê nexweş e ew baş qe stran çêdike lê te çû şikil şikil neynik neynik te anî ber çavê gel ew tişteke gelek balkêş e. Baş e Xwedê sihetê bide. Tuncer can navê gavê ez Krasnadarê dijîm şeherê Krasnadarê Rûsyayê. Êja min xanîk hilda ku stûdya ez vê gavê çêdikim ser stûdyayê dixeftim. Navê stûdya jî navê koma me ye, koma sazbendî koma me tê hatê naskirinê koma mêrxas. Ser navê koma mêrxas jî stûdya vê gavê ez ava dikim. Navê stûdyoyê mêrxas e û hunermendê me, dengbêjê me ku me temaşe dikin wê wedekî kin da stûdyo hazir be, kerem kin dergeha seva we vekiriye, em dikarin alîkariya we bikin, kolamê xwe binivîsin. Lê taybet seva emrê mezin qe em bêjin deqe deqe em heviya hanin, kerem kin bira bên kolamê xwe bêjin, ew jî ez soz didim yalê min da be bira ew arxîva ku em dixwazin çêkin wê bimîne bîranîn. Wisa jî peymayê me jî ev stranê ha, kulamê ha ku nava miletê me de heye, kulamê kemnar, dîrokî wê bimîne arxîva me de, arxîva Stûdya Koma Mêrxas de. Wisa jî Tuncerê bira ez te ra dibêjim ku stranê te hene teze em dikarin tevhev jî bêjin. Rast e. Li ser karê muzîkê jî Kekê Rûstem bi rastî gelek alîkariyê dikî. Yanî ji bêrî sedemê yanî navbera hanî 30 salî ye koma mêrxas li malbatê de heta cîhanê gelek navê wê hatiye bîstandin. Li wê sedemê jî yanî. 15 salî xwe de tev biratiya xwe sazbendî kiriye Tuncer can. Belê te got em da. Em çar bira ne. Cemalê birê min qaxa em bêjin şikil Kêş bû, ewê sayî şikilkêşê re hebû, wênekêş lê muzîkê xwe neda ser. Lê Kemalê birê min sê bû, ez em me xwe sazbendiyê hunerê girt û ez bêjim ew koma sazbendiya me jî koma Mêrxas ji koma Sîpan pêş dihat. Yanî zavê min Remetî Feto û Feyzo erê Şêx Miraz Reme rehê wan be Mîşa Koma wan gelek rastî jî gelekî hezkirî û naskirî bû. Wisa jî ew sazbendiya me Koma Mêrxas jî ji wir pêş dihat. Ez gelî temaşevanê hêja em dîsa bizivirin ser warê kal û bava. Em dixwazin xatirê xwe jî we bixwazin Tuncerê bira em hêvî bikin kulamek jî bira pêşkêşî meke em dîsa herin nava warê kal û bava bigerin. Em careke din jî te pîroz dikin disa tu hatî bûyî mêvanê me. Sax bî. Wisa bawer in em ê jî bibine mêvanê mala gelê me yê Êzdiyê wê derê. Ez vê sedemê silav hurmetê xwe pêşkêş dikim te re temaşevanan re. Mal tenê na dilê me her tim her gav were wekiriye. Em birê hev in. Çi destê me were jî înşallah em ê ji bo vê karî em ê berdewam bikin. Dawiya ew ê de jî ez hez dikim pirtûke kitabeke min a kilamê kurdî, stranê kurdî heye. Ez jî diyarî te kim. Em jî me me te de înşallah pê ji wêna Bira kilam nivîsîne. Kilam tê de nivîsîne belê. Înşallah tê tê wêna jî wekî xatirekî bila ba te be înşallah. Kekê Rostem ser te pîroz dikim. Wê stranê jî ya rehmetiyê Aramî Tigran e. Bi xwe êrmenî bû. Careke din ê hatina te em gelek kêfxweş bûn înşallah. Maliya we em dibêjin careke din. Em ji te re dijin maliya we, razîbûna xwe didime te ku te disa dergî xwe sewa me vekir. Bûyî mêvanê bernama warê kal û bava, saet bî gelek razî ne. Li bihurîn gelek sal û dem Li min kom bûn gelek derd û xem Emir diçe bê êş û elem Tenê hiştim lê bêbextiyê Zeman û yar li min bûne yek Li dûra min çêkirin xelek. Li min gerandin çerxa felek Tenê hiştin vê bêbextiyê Zeman û yar li min bûne yek Li dora min çêkirin xelek Li min gerandin çerxa felek Tenê hiştin vê bêbextiyê. Ax warê me warê me warê kal û bavê me Ax warê me warê me şêr e ber dilê me. Warê kal û bavê me şîrîn e ber dilê me Hatim warê kal bava bawer nakim van çava Daxwaza miletê me şikil ke va warê me Bînim serê kranên we.